مروفê bi cinekî nepak Îsa bixwarve dageriya Kefernehûmê bajarekî celîlê û wî di roja şemiyê de hîn kir. Ew li hînkirina wî gelek şaşman, çimkî ew bi desthilatî peyivî. Di kinîştê de mirovek hebû ku rihê cinekî nepak pê re hebû. Wî bi dengekî bilind kir qîrîn û got: Ax Îsayê Nisretî, ma te çi ji me ye? Ma tu hatiye da got tu me helak bikî? Ez dizanim got tu kî? Tu pîrozê Xwedê yî. Îsa lê hilat û got: devê xwe bigire û ji bedena vî mirovî derkeve. Cin ew mirov di navendê de avêt erdê, ji wê bedenê derket û ziyanek nedaye. Û hemû heyîrî man û tirsiyan. Ew di nav hev de peyivîn û gotin: Gelo, ev çi gotin e? Çimkî ew bi hês û dest hilatî emir li rihê nepak dike û ew derdikevin. Êdî nav û dengê wî li her cihê wê heremê belav û pirtûka pîroz Encîl. Slav û rêz xweş bû birayên hêja.